تماشاوانên hêja serpiyatiyeke gelekî xerîb li ber destê min e. Xortekî ji Rojavayê Kurdistanê ye. Navê wê Elî Welî ye. Piştî ku ji zindana Erzincanê li Bakurê Kurdistanê serbestê berdan, tê revandin. Yani hinek wî direvînin. Di vîdyoyekê de ku ji Rûdawê re hatiye şandin, diyar dibe ku kesên ew revandine wî işkence dikin, lê dixin. Wan kesan bi xwe ew vîdyo girtine. Elî 19 salî ye, ji bajarê Qamişloyê li Tirkiye hatibû girtin. Roja 13 meha derbasbûyî meha Adarê 2024 ji zindanê hatibû berdan. Piştre wenda bûbû. Edî malbata wî tiştek li ser nizanîbû. Berpirsên zindanê ji malbata wî re gotibûn ku ew ê wî bibin navendeke vegerandina koçberan ji bo Sûriyê. Lê negotibûn kîjan navend e. Kesên Elî revandine bi reqemeke telefona Tirkiyê li malbata wî digerin û dîmenên îşkencekirina wî ji malbatê re dişînin. Malbat dengê wan tomar dike, belav dike, hûn ê niha bibîsin. Elî ji malbata xwe re dibêje bi wê telefonê. Dibêje ew wiha texmîn dike ku li Sûriye lê nizane li ku derê ye. Kesên bi malbata Elî re jî bi Tirkî û bi Erebî axivîne ji malbatê daxwaz dikin ku bavê wî yani bavê Elî sîxuriyê ji wan re bike, yani bibe emîl, bibe ajan. Dibêjin eger bavê wî ji wan re sîxuriyê neke ew ê Elî bikuşin. Her wiha dibêjin ew ê hemû malbatê jî bikuşin, ne tenê Elî. Tehdîd dikin û dibêjin divê di nava hefteyekê de bavê Elî li wê reqema telefonê bigere û bibe ajanê wan yan na ew ê gelek tiştên xerab bînin serê Elî berî ku bikuşin. Pardon lütfen. Pardon lütfen. از خواته جیتنینه هاو از خواته Yade. هایا Na istane mümkün. Telefon destemci kelepçe kiriye. tamam لاوكي استنى اخم تليفون دانمك وصرحت يا اخو بشتغل تلكوية عادي انا تلكوية السوري ما واه والله الكوية عادي سوري الكوية انا زانم ما اجي نزانم بس إيه. زانم العرض السوري اري كان ناس بك بيت الكوية لايم هلا السؤال بك جوان بيت الكوية نكارم جان سؤال بيجامن بيك بيت الكوية يادي هايات خيباز مرقوتني اه bileme tabi kuşu. Telefonu nagare. اه Önce Ali'nin kötü fotoğraflarını göreceksin. Beni Ali fotoğrafı Ali ne var onu dediğini. Sonra kocan işe giderken arabasının patladığı haberini alacaksın. Paşi denci zlamet ve seyaret çul kari ve seyareyi bıtakayım. Sonra diğer oğlunu öldüreceğim. Paşi denci lahete Adem am bu kujun dedi. لمبنى Hasiftek çünkü تشج دستي وان بي برا سر زلامي بكي شي من نجي بس برا شي خوش لاوكي منين لاوكي مقناه بيش كلامك bütün aileni öldüreceğim. Kocam bu telefonu bir hafta içerisinde arayacak. Güçlüyken bu kışın da diyeceğim. Başka yolu yok mu? Adım, garip, garip, bir şoğrine. Benim zamanımda, vaktimde bol. Da, demel meclitlere, vakti meclitlere. Kocana söyle artık hukuk, adalet yok. Beyci, biraz lava, beyci, hukuk uğruna adalet tüneyi. Eğer test etmek istiyorsan bir hafta bekle, oğluna neler yaptığımı göreceksin. Belê ev dengê wan kesan e ku Elî girtine bi dayîka wî re diaxivin, bi Tirkî diaxife, yek jî kêleka wî ye bi Kurdî tercüme dike ji dayîka Elî re dibêjin. Em ê li ser vê mijarê biaxivin, bi rastî kîne yên ku ev Elî ev xortê 19 salî revandine, Veysî parıltı serokê Komeleya Mafên Mirovan ji Mêrdînê li gel min e. Kek Veysî tu bi xêr hatî? Tabii, spas. Malata ava ku tu bûyî mîvanê min kîne yên ku ev xortê 19 salî revandine qet malbata wî bi were kete pêwendiyê yan na? Belê, belê. Ji xwe Elî di şeşê mehê di meha şeşa 2023 Belê. li Mêrdîn tê girtin.
paşe dişinin zindana merdin tahminen dora dümme hunif seme li merdin dimine ev kes paşe evi dişinin Erzincan'ı Erzincan بله bajareki Türkiye dişinin Erzincan'ı C tipi jerte gotin C tipi kapalı cezaevi a Erzincan'ı paşe ev kes de 12 mehede yani 2004 24 maha siyadet 12 mehe 2024 de ev kesaj zindanê derdikevin tahliye dibe. Deng tê mamoste. دنگی تا باش دی کک ویسی بیجه کرم که Paşa tahliye dibe û pêve evî kesî teslimî jandarma dikin divê em ê te bişînin Rojava em ê te sinir dişî bikin. Yani te bişînin Sûrî. سوری بله û piştî wê saetê û pêve agahiya me bi xwe jî jê çênave lê wextak li Mêrdîn bû parêzerê me îmafê mirova epê eleqedar dibûn diçûn cemwî dihatin piştî wextak şandin Erzincanê û jê pêvê têkiliya me jî xwedbû lê heta tehliyekirina wî heta teslîmkirina cendirmak ew ê wî bişînin Sûrî em zanin û jê pêvê me tu agahî jê nesendin. aha حتی یک مه ماه 4 2024 حتی دایکاوی نارینه جو وکیل ویره او ویدیو işkence şand و پیو آگاهی مجه چه بو جبوی هاوی مجی لسری لدوزگریا مردینه دا در حقا وی کسی ده کانی درماوی چیه لی پرسین جبوک به دست بکرن ام لبندنه حتی آنها وی ساعته متو آگاهی جه نستندی کک ویسی نها مکانیزما کو تجمره گوتی پاسی کوسته گیشتم او زندان سربسته بردان دخوازن وی وگرینن سوری دوی نافبره دا خویای علی کتیه دستی هنکان yani mesela دو کسن لوی ددن işkence dikin yani ev ne cendirmene ne ev cendirmene yani kesin dinin آگاهیا گوی تلفونی مالباتا خود یا خود نارین کریه گوتی وای از تسلیم جندرما هاتم کرن اوه مبه کامپا عفرین یا دا ادلیبی احتمال هيا كاك احتمال هيا كو او هين لتركيا با يعني جي برباسي سوريا كربن هنا جروبين چكدار او گرتبن شخوا ام نزانن لجبرگ ام جي نزانن آگاهیا مجتونه هم ام بیجن عفر گوتی ما جوان رشاندن هم genel merkeza ma mexist hareketi o seri mel dozgeriya Merdin'e da vaktak şandını vur belki en azından agahiya wan jehev karibin bilgi kebedin me emcil bendeni yani emci an ha nizanın ka مالباتا ويل كد مينا كاك فيسي مالباتا ويل كدر دمينا لعفرينه يعني سورينا يعني جي لتركيا دمينا malbata vil Türkiye bun le am nizan ana kulli şişwa le nave diyawi narine u telefona uji hay telefona dayka uji hay eğer tu bu khazeskarın telefona dayka bidin te بدا والله بدا برا تلفون هبش بوك هنا كاسين زانبن بلكي ببن اليكار افخورت لكدري قرتيا bele şwa amji dixwazin em ke xoş bibin en azından akıbeta vi keside agahi besendin ev gel ki baş be az telefona ve işler dukhinin a daykawi nari nave بله 0504 بله hayse u 85 بله çel چل u çel ev numara a Türkiye
لی مالبات لکوی اجین زان Aha. Yani mal kesin ku bixazin bi malbatê re bikevin pêwendî li ser vê reqema Tirkiye dikarin bikevin pêwendî. Hûn meselen dikarin çi bikin Aynen. kek veysî? Yani hûn ê çawa vê dozê bişopînin? Mesela eger ev kurik bi fermîş Tirkiye zindanê hatiye derxistin, cendirmeyan birine yani di destê dewletê de bûye. Eger li Sûriyê hatibe girtin, vîdyoyek ku hatibe belavkirin li Sûriyê be, hûn dikarin tiştekî bikin. اشغال سوری بلکه اینکه زحمت به اما لترکی وقت مگو پارنزره ما هم لارزنجانی سریل دوزگریه دان هم لمردین سریل دوزگریه دان وقتا اف کس زندان درکتی تسلیمی که هاتی کرن yani ev kesege ev teslim girtinin gotini emevi bişinin kampe yani sınır dışı bikin Aha. ev kesana kinin yani em veya fam bikin ancak em kari wani bişopinin em jî anha nizanin okun. Aha, naha ev kek veysî. Yani ev dema ji zindanê derketiye di dest cendirmeyan da bûye. Ez dixwazim vê bizanibim. Yani cendirmeyan ma yani ne meqûl e ew ji zindanê birine ji bo ku bibin ciyekî vegerînin Sûrî. Aynen. Beli Li gor tu texmînên we tune ev çawa ji dest cendirmeyan derketiye ketiye destî van kesan. Ez texmînê xwe dibêm tabii em bêjin agahiya ya da belge kanûn destê me tuniş xwe. Aha. Gorî em bêjin ewî telefonê dayika xwe kiriye gotine gotî va ez zindanê derketim û ez teslîmî jandarma hatime kirin wê mi bivin kampê îja kamp a Tirkiyeyê ya da İdlibê Afrînî jî em nizanin. Yani ewî ji dayika xwe wiha gotî. Mala te ava hêvî dikim yani doza we berdewam bike û çarenivîsa Elî diyar bibe. Reqem jî me reqema ku te got danî ser ekranê kek veysî. Ji bo kesên bixwazin bi dayika wî narîne re bikevin pêwendiyê belkî bibin alîkar. Belki ez hêvîdarim ew ê akîbeta wî bêfam kirin û em ê bişopînin ji xwe yani hem li dozgeriya Mêrdîn hem li dozgeriya Erzincanê ev kesa teslîmî kê hat kirin yani son destê dewletê de dewletê ew girtî zindanê hatî derxistin û gotinin vay mi da cendirme ew ê cendirme mi derbasî Sûrî kin yani mi bişînin Sûrî û jê pê akîbeta wî nexuyaye yani ka ev kes şû kuştin ketin desteyên kîdin em nizanin. Gelekî spas. Texmîna me Bêje kerem ke. تخمین آمه او شاندن سوری عجبا که دسته ev çeta yani Suri derken Afrin ya da İdlib'i yani gumanê me bixwe ew Hatı yani ez dibêm ev kes nekirtî texmîn dikî ev video li Sûrî hatibe girtin. texmîna me ew Gelekî Texmînê me spas. ew. Velî Spas parıltı xwe serokê Komeleya Mafên Mirovan ji Mêrdînê. spas gelekî Mala spas tava.